Belê temaşevan hêjayekî ji mijar û babet û pirsên germ li vê deverê mijara erdhejê ye bi taybetî piştî erdheja şeşî vê mehê ku li Tirkiyê û Sûriyê day bi dehhezaran kes bûna qurbanî, Dihokê, Hewlêrê beşeke Herêma Kurdistanê jî hejand. Bêguman ev yekê jî metirsiyeke cidî dirust kiriye. Te dît aliyên peywendîdarên Herêma Kurdistanê dibêjin em ê pêdaçûnê bikin ji bo dirustkirina wan avahiyan li ser binamayekê be, bi kualetiyekê be ku eger ev erdheje jî xwedê neke biqewime da zirarên kêm hebin. Bi her hal em ê bawekê berfirehtir vê rewşê bişopînîn, bi taybetî jî bandoriya erdhejan li ser bendavan ku ev bi xwe jî metirsiyeke cidî ye. Birêz Mihemed Elî Feyad, şarezayê siyaseta avê û bendavan li Duhokê mêvanê me ye. Kak Mihemed dema te baş be. Hêdî tu ji nêzîk ve rewşa erdheja li Tirkiyê dişopînî ku çeqa wê me reşê bûye. Yanî bandoriya van erdhejan gelo Tê gotin ku dibe berdewam be li deverê. Dibe berdewam be. Bêguman pişt perdê zanayên jeolojîst metirsiyeke cidî li ser deverê nîşan diden. Serinca te. Zor spas bo vê derfetê. Bi rastî babetekî giring e û zor pêdiviya gengeşe ser bêt kirin. Wekî em zanin erdhej ew bîvelerz durist dibin ji hindek eger e. Egerê serekiyê bîvelerzê ew erdhejê zivrit bo hindek egere êk ji wan rîdana volkan e, taban em ne li wî hîzamî ne ew hîzamê volkan rîd den. Ya duwê hebûna bendavêt mezin wekî em zanin bendav rêjeka mezin a avê tê de ye milyarha metrê sêcayêt avê tê de ye kartîkirinê li ser herekatê tektoniyêt erdî diket û dibêt egerê rîdana erdhejê. Digel vê çendê jî Ew germatiya di nav erdê de digehe teqrîben 6000 pilêt germatiyê dibit eger wextê herek wextê embalans çêdibit haleke fuqdan tewazun çêdibit kartîkirinê diket û dibit egerê erdhejê û digel vê çendê jî egereka diya hey dibêjinê livîna rojê û heyvê li dor erd li dor erdê jî kartîkirinê diket û dibite egerê erdheje. Ev egerê dirustbûna erdhejan e taban hindek egerê dît heyn wekî Heqna hindek sewailet erdî de li kîratiyeka dîr wekî çawa wextê bîrit naftê dikolin en her tiştek dî hebêt ew jî dibin eger ku harîkar in bo duristkirina bîvelerze. Belê Kay Mihemed, êkê ji wan pirsên girîng em ê behsê bendava keyin. Bendavan ku şarazeya cenabê te li ser wê yekê heta mêvanekê min yê jeolojîst yê Turk hebû. Ewî behsa andê kir ku dibêje yanî Dibe, dibe ku yekê ji bandoriyên dirustbûna vê erdheja li Tirkiyê, mijara dirustkirina bendavên gelekîn mezin be li ser rûbarê Dîcle û Firat bo nimûne bendava Elîso. Yanî serinc serhindê heye wek te gotî ku ev bi deh milyaran mîtrên sêcayên avê bêtine bihewandin, barekî giran li ser erdî çêdibe, êdî erd tehemulê nake, dipaqe. Kewata dibe gelo tiştekî wisa mumkîn be? Çi şik û guman tê nîne êkiş egerê serekî di vê pêve lerza dûmahiyê ev erdheja durist bûyî. Egerê serekî ev bendavêt mezin in. Çimkî wekî em zanin li dîv projê GAP ew ê li Tirkiye cêbecê tête kirin di rûberekî neyê mezin de teqrîben heta nûke 60 Bendavît avêyêt hatîne durist kirin bi hezareha milyar metrêt sêce. Yanî ne mesela 10 milyar, 100 milyar ne bi hezareha milyarêt sêcayêt avê hatîne vegirtin. Çi ev vegirtina avê welê diket, kartîkirinê diket ku av bi çitet nav erdî de. Dê gehte wî tebeqatê, ew tebeqatê tektonî. Teb'en em ê li hîzamekî zilzalî dibêjinê hîzamê Atlantî ew kemera Atlantî. Ev kemer li kîrê bi dûmahîk têt, her du lewh ew plêt ê erebî û anadol li vê menteqe zilzer rî dayî li wêrê bi dûmahîk têt. Yanî dûmahîka wan li wêrê digehte yek îden hebûna avê dibite eger ku xelxelek bikevte tewazuna van her du tebeqate hemî gava zexit dê li kîrê fişar ew fişara dibêt li kîrê dê diyar ket dê muhawelê ket ew fişar derkevit li lawaztirîn xal. Ew lawaztirîn xal jî teb'en li vêrê xala her du ew xala her du pilêtê digehne êk, ew ê me amaje pê kirî, pilêtê erebî û pilêtê anadol. Îden wextê fişar bû, xelxele çêbû, hindî giranehiya avê ye hey, hebûna van rêja mezin ji bendava û rêja mezin ji avê zextekî çêdiket. Digel vê çendê jî dibit eger em wekî me amaje pê kirî em ê li hîzamê Atlantî ew ê dibêjinê hîzam zilzalî. Teb'en gelek. Hizamê zilzalî hene. Bes egerê dur ihtimala yek bêjit bo çi el el mantaqa Mexrib çunkî zimnî vê mantaqiş Mexrib dest pê dike têta Îspanya û Îtalya û Yonan û Tirkiye. Bol Tirkiye rî da çunkî ev bendav el rûberekî piçîk heke tu berawird kî Rêjeka mezin a bendava ye îden ew kêşa avê û zextê avê û çûna avê bo xarê di nav erdî de dibite eger ku haletil unbalance dibêjinê dirust bê di navbeyna her du plête û bibêt egerê dirustbûna a erdhejî. Belê, kewata Kak Mihemed, weke tu dibêjî jî destkarîkirina hindek taybetmendiyên sirûştî dibe karesatên wisa li pey bin. Tu zanî ji welatên Baltîk zor demeke bi salan e dirûstkirina bendavan ragirtine bi sedema erdhej û bîvelerzan. Kewata ev bendavê gape ku te gotî bi dehhezaran milyar mîtrên sêca avê vehewandine bi vî awayî zext çêbûye. Kewata gelo eger rewş bi vî awayî berdewam be ev sede her pirrî av be, tijî av be. Ji xwe girtina avê jî weke mijareke siyasî jî hat kebkarîna. Fermo Iraqê her dorûbar hindek caran hema te dît hişik bû. Mirov tê de derbas dibin. Kewata gelo eger berdewam ev ave bête gildan ve hewandin ev sede jî berdewam bêne geşe pê bête dan wê rewş çawa be? Werin wekî em zanin çi şik û guman tê de nîne av berî nuket hate bikarînan wekî çekekî siyasî û aborî jî dewretê dewletê dewrûber li hemî erdekî bes we diyar e nûke ez li wê baweriyê de me dê hizrek dirust bêt bên û berdana vê avê giringtir e ji xezna avê vî şêweyî ne mebest ew e ne mana wê em bendava dirust nekin bes bendav li dîv hindek pêverê zanistî ku li wî astî de bêt kîfaya mirovî hebêt Kartîkirinê li ser sirûştê tebîeta kure li erdîye neket, ewa min serit jîn nebêt cihê nehametiyê bo mirova û înema bê cihê mifawergirtinê. Heger ev bendav şîna 60 bendav e, em bêjin heger 10 bendav ben, 5 bendav ben, rêjeka guncaya avê vegirt be û ya dî hatba ber û dewletê dewrûber ew jî da mifayê wergirin û noke ev nehametî rê nedan û welê netat. Taban îhtîmale gelek bêjin çawa ev kartîkirinê dike. Av êkeş egerê serekî yê di rîdana pîvelerza ew erdhej e. Wekî me amaje pê kirî û li dîv pîverê zanistî jî taban taqekê li erdî de ye. Wextê ev hale unbalance çêdibêt navbeyna her du plête hemî gave Fişar pêdivî çi ye? Pêdiviya ew vextê çêdibêt dê înfîcarekê tewellud ket. Yanî peqînek dê durist bê. Ew peqîn adeten lawaztirîn nuqte wekî me amaje pê kirî. Bol vê manteqê rî da çunkî ew xala lawaza her du plêta pêk ve girê del vêrê ye. Ji ber hindê tesîr kir. Tesîr çawa dê gihte me jî heger em bên ji layekî dî ve tesîr ew kartîkirina avan pîvelerse li dor li sebaret Kurdistanê an dewletê dewrûber belê kartîkirin ya hey çunkî her pîvelerzeke durist bêt yan erdhejek durist bêt dîv de çi têt mewca têt irtîdadî dibêjinê ev mewca têt irtîdadî îtîmadê ser çi dikin ser Bu'retil zilzal dikin. Bu'ra zilzalî li kîrê ye? Li wê xala destpêka zilzal dest pê dike. Dîv de bizebit wekî çawa pêlêt avê çêdibin tu berekî bavî jî dîv de çin mezin dibin. Eynî tişt wextê erdhej rî det li bu'rê de dê hêztirîn xala zilzalî bêt. Yanî ya metirsîdar e. Dîv de Belê Kak Mihemed weko pispor û taybetmendekê vî belavê bin heta digehte dorûbera. Belê îro workshopek hebû taybet bi parastina Herêma Kurdistanê ji erdhejan tê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî beşdar bû. Kewata beşdarbûna wê bi xwe jî niyeteke cidî heye ku Herêma Kurdistanê xwe ji van metirsiyan biparêzî. Li vêrê jî bêguman bendav têne çêkirin. Gelo ev bendav bi awayekî zanistî têne çêkirin, bandoriya wan ya xirab nîne biyate û çi biket Hikûmeta Herêma Kurdistanê Ku Xwedê neket eger hejiya kêmtirîn zarar lê derbas bît. Bi rastî bendavê me di Kurdistanê de di wî astî de ne ku em bêjin di metirsîdar in ku bibêt egerê duristbûna erdheje. Ne li wî astî de nînin çunkî ew rêja avê ye em vedigirin bi rêka bendavê me di Kurdistanê di astekî guncay de ne û ney mezin e. Yanî mezintirîn bendavê li Iraqê nû ke em bêjin ya bendava Mîsil e. Yanî nagehte. Îhtîmal e milyarekî metir sêce. Yanî rêjeya avê ew em vedigirin ne li wî astî de ye kartîkirinê biket. Bes di gel vê çendê jî pêdivî em hindek rêkare bidene ber ku em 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 xwe hazir ken û amade ken. Çimkî ev erdhejê li dewrûberên me dirust dibin. Çi şik û guman tê nîne dê kartîkirin li ser me jî hebê wekî me dîtî li dev me jî erdhej ye. Bes çi em çi bikin baş e? Ya baş ew e wekî çawa nûke bi rastî ev e cihê destxweşiyê ye ku nûke ev kombûne bû ew ev sebaret dîrasetkirina kartîkirina erdheja ser avahiya. Pêdivî ye ji nûke û pê ve Ew ê dibi spor ji layê ciyolocî ve, ji layê endazyarî ve pêk verînin, bigihin hindek amojgariya û hindek rênma yê dikevin dîrase bikin. Ku li wî astî de bêt ev pîverêt nî bo duristkirina xaniya xwe, xaniyê êk tebeq bêt heta tewerêt bilind jî li dîf hindek pîverêt zanistî bêt de em kartîkirina van erdheja ew ê li dewrûberê me rî de nib kêmtirîn Zerer bêt ew ast bêt. Belê, bi vîya serinca te geş ba ku taybetmendekî vî biyavî birêz Mihemed Elî Feyad, şarezayê siyaseta avê û bendavan li Dihokê rojeke xweş.